Ji Kobanê Baran Misko li gel min e. Kak Baran dem baş. Dem baş. Belê Kak Baran îro pêş diçûnên hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û hêzên Kurdî çawa ye li gundewarên Kobanê? Bi rastî piştî rêzgarkirina bajêr şerê li Kobanê derbasî navçeyeke nebû rêzgarkirina gundan. Gundewarê alê rojhilatî Kobanê, başûrî Kobanê û rojavayî Kobanê şer li her sê cebelan ji danê sibê de berdewam bû. Li alê rojhilatî Kobanê dizanin gundê Helincê bi temamî hat rêzgarkirin û gundê Misirdewdê jî hat rêzgarkirin û şer jî berdewam bû di gundê Şêranê de ji ber ku gundê Şêranê wekû hûn dizanin gund mezin e hîn heta yek grûpatê DAIŞ tê di wê de de dimînin û li alê başûrê Kobanê jî şer di gundê Êdiqê de di wê de de şer şer a berdewam bû heta danê nîro şer di wê de de berdewam bû û li alê Rojava jî Ana jî belaferokê ezmanî li gundê Esûrê li wê de li navçeyên DAIŞ'ê de ku bombebaran kir. Li alê Rojava di şerê di derdora derdora Îzaa derdora Îzaa ya ku dûrî Kobanê bi 7 kîlometre li wê de berdewam bû û hêzên pêşmergan jî li alê Rojavayê Kobanê bombebaran kir. Û di dawekî di alê din jî belaferokê ezmanî bi Ev cara pêncem DAIŞ bombebaran dikine li alê rojhilatî Kobanê û alê rojava û li alê başûrî Kobanê. Belê. Kak Baran, şer li wan gundan çawa ye di navbera hêzên Kurdî û yên DAIŞ'ê de? Bi çi şer dikin? Belê. Belê kak Baran, ji aliyekî dî ve niha bêtir yanî terkîzê li ser çi gunda dikin ku werin rizgarkirin û gelo ew gundên tên hatine niha jî rizgarkirin ew her çar gund rewşa wan çi ye? Yanî ew gund çawa bûne? Ti ziyan gihiştiye we? Ti çekên DAIŞ'ê di nav wan de mane? Yanî bi rastî rizgarkirina hemû gundan girîng e. Ne gundek girîng e, gundek ne girîng e lê gund hene me biçûk in, gund hene mezin in û ev cihê ku rizgar dibin ev gundên ku rizgar dibin wekû dizanin kes lê tune, jiyan lê tune, di bin kontrola grûpên din YPG heta dema hêzên pêşmergan jî çekê giran dibasî Dema ku hûn dizanin kes di gundan de tune ku gund çî Belê Baran Baran dengê te baş nayê. Baran dengê te baş nayê tu karibê cê xwe biguherê. Ez ê pirsyareke dî jî ji te bikim. Baş yanî hêzên Kurdî heta niha yanî te dibêjin di heyama çi qasî de wê gundan hemûan rizgar bikin? Bi rastî em ji wek ne wek kesekî leşkerî me ku ez dikaribim bê bi demê çend rojan de û çend hîva de gund rêzdar bibin. Lê bi rastî wê di demeke nêzik de gor şerên ku em li ber çavê xwe dibînin vê di demeke nêzik de gundên Kobanê rêzgar bibine. Ji ber wek ku nûçeyên digihêne me ji Mimije û ji Cerablus û ji Şiyûx û ji Serînê re DAIŞ ji wê dê li wê dê wek wek di haleke irbatekê de wek di haleke metirsiyekê de kesên sivîl li wê dê gişt dirivine. Li vir berê xwe didine Mimije û berê xwe dide Tirkiye û ji alê Tilebiyê de jî bi dehan îro mal derbasî Tirkiyê dibine û derbasî dar Reqê dibine û yanî rewşa rewşa wan jî bîtir xerab e û bîtir metirsiyek li cem wan heye ku wek komkujî bi DAIŞ'ê li vê dê kirinê ku ku wek komkujî li wê de jî bibe ji ber belafirokê ezmanê cihê DAIŞ'ê li Sirînê û li Cereblûsê û li Mimije bombebaran dike xelkê sivîl ji vî tiştî ditirsê. Ji ber vî tiştî xelkê sivîl malê xwe terikîne ew jî teşî malê xwe tê û dare. Belê. Baran, xelk vegerane nav bajarê Kobanê ev diro? Ev. Iro tek û tuk vegerine nav bajarê Kobanê, kesên xort vegerine nav bajarê Kobanê dikevine nav navçeyên şer, kesên bi emir mezin vegerine nav bajêr wek vegerine ber mala xwe. Bes lê bi rastî heta hana ti biryarê ku xelkê derbasî Kobanê ketine ji ber wek hûn dizanin bajareke çar hîk bûn tê de şerekî herî herî giran tê de çêbûye bi bi zêdeyî 1000 carî. Belê. Eran kiriye zêdeyî 5000 hawin di bajêr ketiye yanî jiyana bajêr bi rastî rojek û du rojan de çê nabe lê demek pê gerek e ku ev kolana pak bi paqij bibin ji bombeyan ji hawinan ji hawin neteqiyayî çekê neteqiya. Belê. Baran îro gelek xelk li ser sinorê Bakur û Kobanê kom bûbûne da vegerin Kobanê lê desthilatdarên yan jî yên Tirkî eskerên Tirkî nehiştin derbasî Kobanê bibin. Tu zanyarî li gel te nîne ser wan xelkan? Bi rastî bi rastî xelkê Kobanê ev roja siyana tê ser sînora ku derbasî Kobanê bibe lê wek bi vî rengî ku derbasî Kobanê bibe yanî ne li ne wek li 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 gor berjewendiya milet e û ne jî li gor berjendiya Kobanê ye û ne jî li gor berjendiya hêzên ku li şer dikin e. Yanî bi rastî bi vî rengî veger ne çê nabe veger ku çê be veger berî gî bajar ku kan ku tê de ciya bibe çê be û Tirkî jî wek hûn dizanin sînor li li hember milet dûz û ve nake ku milet bi vî rengî derbasî Kobanê be. Belê. Çi metirsî niha di nav Kobanê de maye? Ew demê 10 roj, 15 roj, 20 roj gerek in heta ku Belê. Baran. Paqijbûnek li bajêr çê be. Belê. Baran, çi metirsî niha di nav bajarê Kobanê de maye? Metirsiya herî mezin ku di nav bajarê Kobanê de mayî gelek gelek mal bombekerîne, gelek wek fişe hawin teleqatê hawinên neteqiyayî hene, ê mitfeî hene, gelek cihê DAIŞ în bombebarkirine û bombeyê xwe tê de neteqiyane yanî rê girtîne wek wek hûn dizanin yanî DAIŞ tê de nayê lê bes metirsiyê cihê ku DAIŞ teqe kirinî bombe kirinî ev metirsiya milet e. Û hêzên Kurdî jî nehêlin ku kes derbasî navçeyên ku DAIŞ nû jî derdikeve wê, belê ku ev maniyê li erdê de, ev malê maniyê di malan de, ev bombeyê di malan de ranekin, nehêlin kes derbasî taxên nû bibe. Belê, belê Baran Misko rojnamevan li ji Kobanê til gel me bûyî gelek spas.